Ji çapemenî û raya giştî re em 27emîn salvegera 15 Sibatê ya komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo û gelê Kurd şermezar dikin. Bi komployê qirkirina gelê gel û baweriyên Rojhilata Navîn hate hedefgirtin. Gelê me ji kêliya destpêkê heta komployê ve armancên pişt komployê fêm kir û het û kete tevgerê. Hemû şehîdên azadiyê yên di têkoşîna li dijî komployê de canê xwe feda kirine em bi rêzdarî bêrtînin. Rêber Apo gelê me bi sekn û têkoşîna xwe ya bênavber komplo komployê kirine sedema mezinkirina têkoşîneke bênavber a azadî û demokrasiyê. Têkoşîna Rêber Apo gel û gerîlayên azadiyê hebûna gelê Kurd û gelên azadîxwaz bi hemû cîhanê da qebûlkirin. Komploger bi girtina Rêber Apo re dixwestin têkoşîna azadiyê ya gelê Kurd û hemû gelên azadîxwaz tune bikin. Lê bi mezinkirina têkoşînê ev plan têk çû, gelê me xwe zêdetir rêxistin kir û têkoşîna xwe gerdûnî kir. 27 sal e rêbertiya me di bin tecrîdeke dijwar de tête girtin. Rêbertî li hember siyaseta wan a tecrîdkirinê girava Îmraliyê veguherande akademiyeke pêşxistina fikrê civaka demokratîk. Di demeke ku Rojhilata Navîn kirine qadeke şerên qewmî, mezhebî û olî de, Rêbertî fikra netewa demokratîk a bi hev re jiyankirina gelan pêş êxist. Bi vî awayî xwest pêşî li fitneyên nû ê di navbera gelan de bigire. Ji bo vêya jî Rêber Apo xwest 27 Sibata 2025 an pêvajoya aştiyê li Tirkiyê û hemû herêmê pêş bixe. Banga Aştî û Civaka Demokratîk weke manîfestoya sedsalê bû. Hêzên şerxwaz ên li dijî aştiyê li hemberî vê hemleya Rêber Apo ya ku ji bo parastina gelê Kurd û hemû gelan pêleke nû ya şer li herêmê pêşxistin. Ji bo Kurd di nîzama nû ya herêmê de cih negirin li Helebê bi rêya HTŞ'ê û komên çeteyên girêdayî dewleta Tirk civaka Kurd û Êzidî hedef girtin. Êrişên dijî Rojava û Helebê bi erêkirina hêzên navneteweyî pêk hatin. Biryara êrişê li Fransayê hate girtin û li Helebê kete meriyetê. Ev jî weke komploka nû ya 15 Sibatê bû li dijî gelê Kurd û gelên azadîxwaz yên herêmê. Bi van êrişan xwestin fikrê Netewa Demokratîk a Rêber Apo ku bi hev re jiyankirina gelan esas digire ji holê rakin. Her wiha di şexsê Rojava de xwestin dawî li hebûna Kurdê azad û nîzama civaka demokratîk bînin. Rêber Apo ku vêya pêş dîtibû û hişyar jî kiribû, ji Îmraliyê tevî hemû derfetên kêm û zextan jî roleke mezin leyîst û pêşî li encamên komploya duyemîn girt. Her wiha di serî de gelê Kurd û civaka Êzidî hemû dostên gelê me li her devera cîhanê ketin tevgerê û li pişt biryara berxwedanê ya Rojava sekinîn. Berxwedana Rêber Apo Gel û şervanan pêşî li planên qirkirinê girtin. Lê komplo hîn jî dewam dikin. Niha jî berpirsên dewleta Tirk a dagîrker piştî Sûriyeyê gefa êrîş û qirkirinê li gelên Iraqê û bi taybetî jî li Şingalê dixwin. Hakan Fîdan eşkere gev li civaka me ya Êzidî xwar ku hîn jî birînên me yên fermanê nehatine pêçan. Her çend dewleta Iraqê hişyarî dabin, dewleta Tirk jî ji bo pêşî li êrîşê li ser gelê me bigire, Helwesteke têrker a cihê baweriyê nîne. Şingal ji ber parçeyek ji axa Iraqê ye, her alozî û rewşeke neyênî ya li Şingalê rû bide, ew ê gefê li hemû ewlehiya û aramiya Iraqê bixwe. Divê Iraq serî ji zext û gefên dewleta Tirk re netewîne û neyê lîstikan. Em dikarin hemû pirsgirêkên xwe yên navxweyî bi dewleta Iraqê re bi diyalogê çareser bikin. Em wek Rêveberiya Xweser û Civaka Êzidî amade ne ku Hemû pirsgirêkên xwe bi rêya diyalogê bi Iraqê re çareser bikin. Lê mixabin em dibînin ku berova jî daxuyaniyên fermî yên dewletê hinek plan li dijî herêma me dixin tevgerê. Çawa li Efxanistan û Sûriyê El Qaîda, Talîban û HTŞ'ê fermî kirin û kirin dewlet, em dibînin li Iraqê jî çeteyên DAIŞ'ê di bin navên Heşda Sunnî de tên komkirin û fermîkirin. Em wek civaka Êzdî vê biryarê xeter dibînin û qebûl nakin. Nabe çete bi tu awayî werin fermîkirin û kirasekî qanûnî li wan were kirin. Em bang li dewleta Iraqê dikin ku pirsgirêkên civaka Êzdî û Şingalê bi rêyên hiqûqî û siyasî çareser bikin. Her wiha em bang li raya giştî û tevahî civaka Êzdî dikin ku li hemberî van lîstokan şiyar bibin û bêdeng nemînin ji bo pêşî li fermanên nû venebe. Dewleta Tirk Dewleta Tirk a di alozî û şerên li herêmê de roleke diyarker dileyze, Divê dawî li siyaseta xwe yî şer bîne û guh bide bangên Rêber Apo yên ji bo aştiyê. Rêya çareserîya mayînde û aştiyeke bi rûmet jî di azadiya Rêber Apo re derbas dibe. Divê saziyên navnetewî ji bona naskirina mafên hêviyê ji bona Rêber Apo erkên xwe bi cih bînin. Ji ber heta Rêber Apo azad nebe wê şer li herêmê bi dawî nebe û hemû gelên me di bin metirsiyê qirkirinê de ne. Panzdehê Şibata 2026 an Meclisa Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Şingalê. Serok Apo Bêjî!